Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم وبلغنا رسولنا ونبي الكريم Gelê Musulmana riya wey înê mibarek bê. Xweda Ezze ve Celle got çi do em li vê camiya xweş kom kirine. Înşela me giya tev piştê wefatê me, me û miriyê me tev li cenneta Fîrdewsê komkirin bidê. Xweda Ezze ve Celle li ser rûyê dinyê huzûrê bidê me, xweşiyê bidê me, rehetiyê bidê me. Înşela li bin dinê jî rehetiyekê nasîbê me û nasîbê miriyê me tev kê. Xweda Ezze ve Celle riya qiyametê li erdê mehşerê Rûyê me teva li huzûra xwe spî bike, rûyê me tev gewr bike, rûyê me tewr tev nûr bike înşellah. Min ji we re sûreyê Fatîhe xwend. Sûreyê Fatîhe li ser sûreyê Fatîhe ez dikê çend kelîma bêjim ji vê nefsê xwe re, paşê çend kelîma emanete nefsê we kim. Xwedê ji we razî bê, pêxember jî ji we razî bê înşellah. Win jî înşellah hem ji Xwedê razî bin hem ji pêxemberê Xwedê razî bin. Yanî ku em dixwazin Xweda Ezze we Celle ji emelê me, ji hereketê me, ji heyatê me razî bê, gerek berê em ji emrê Xwedê razî bin. Misilman dikê ji emrê Xwedê razî bê. Yanî misilmanek heger pênc wext nimiyê xwe dikiyese, rojiya xwe digiriyese, misilman destî xwe dirêje namûsê birê xwe nakiyese, misilman derewa nakiyese, fîtneyê nakiye, hesûdiyê nakiye, edxemiyê ji dilê xwe çe dikiyese, misilman misilmanê din nola birayê xwe yê xûnê hegerê dibîniyese, zulmê li birayê xwe yê misilman nakiyese, Got Xuda Ezze ve Celle jê re çi emir kiriye, got jê re çi jî nehî kiriye yanî yasax kiriye se emrê Rebbê alemê ku bi ci tînêye se ew misilmana dêmek ji Xwedê razî ye. Dibêjê ku ya Rabbî ez ji te razî me. Ya Rabbî te nimê li ser min ferz kir, ferza te ser serê min, ser çavê min, ez ji ferzê te razî me ya Rabbî. Heger misilman emrî Xwedê bi ci bînê se ew misilmana ji Xwedê razî ye. Got tu ji Xwedê razî bî se Xwedê jî ji te razî bê. Ji bo wê ayetê celîle de Xweda Ezze we Celle wextê ku qala hinek sehabîya dike dibêje ku Radiyallahu anhum we radu anh ewana ji Xwedê razî ne Xwedê jî ji wan razî ye. Ya Rabbî înşallah em ji te razî bin û înşallah tu jî ji me razî bî. Win ji Xwedê razî ne. Ez şade me ku win ji Xwedê ne razî wiyana vê germa havînê, nimiya nîvro, nimiya înê ma win li camiyê çi digeriyan? We îş karê xwe terikan, we mala xwe terikan, we zariyê xwe terikan di vê saeta xutbê de semedê ku win Xwedê razi bikin. Win hatin li huzûra Rebbê alemê sekinîn. Win ji Xwedê razî ne, Xwedê jî ji we razî be înşellah. Û ispateke din, salê we biye pênceyê, biye şêst e, biye heftê ye ku biye çi ye se, ez diwinime hûn pênc wexta nimiyê xwe dikine. Misilmanekî pênc wexta nimiyê xwe bikê se dêmek kî ji Xwedê razî ye. Înşellah Xwedê jî ji nimiyê we razî ye, înşellah Xwedê jî ji heyatê we razî ye. A em nimê dikine, pekî nimê bi çi ser niga disekinê? Nimê bi sûreyê Fatîhe ser niga disekinê. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam dibêje yekî Fatîha xwe tune bê se nimiya xwe tune. Yanî ferzeke nimê jî jê qiraet e. Qiraet yanî xwendina Quranê ye. Xwendinê Quranê jî sûreyê Fatîhe. Yanî bes misilmanek sûreyê Fatîhe tenê zanibê se bi sûreyê Fatîhe kanê nimiyê xwe eda bikê. Xwendinê sûreyê Fatîhê jî ferzeke nimê ye. Yekî Fatîha xwe bîle bîle qesten tune bê se, Sûreyê Fatîhe qesten bîle bîle bi zanebûn li ser nimê biterikînê, nimiya wî însanî betal e, ew nimiya nê qebûlkirin. Yanî Fatîhe jî temelê nimê ye. Bê Fatîhe nimê nê edakirin. Ê viqasa sal em Sûreyê Fatîhe dixûnine. Ez ji we pirs dikim, em kî Sûreyê Fatîhe zanin? Vê heftê jî çend kelîma ez dikê li ser me'nê Sûreyê Fatîhe bêjim. Sûreyê Fatîhe me'na xwe çi ye? Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje di Sûreyê Fatîha de, Est'eûzû bîllah. Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm, Ya Rabbî tu min ji şerrê şeytên sitar bike. Ya Rabbî ez xwe ji şerrê şeytên dûr didim, ez xwe bi benê te dîrim. Ya Rabbî tu li qarşiya şeytên quwetekê bide min. Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm, Ew şeytanê recim, şeytanê dijmin, şeytanê xerab, Ya Rabbî tu min ji şerrê wî şeytanî sitar bikî. Ya Rabbî. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî bi navê te yê Rehman, bi navê te yê Rehîm ez dest pê dikim. Win vedikin sûreyê Quranê, bes sûrekê jê derxin, sûreyê Tewbe, wekî din li pêşî her sûrê Xweda Azze we Celle gotiye ku Bismillahirrahmanirrahim. Yanî ku we dest bi çi karî kir bikin, berî giya jî ku we dest bi Quranê kir, Bismillahirrahmanirrahim. Yanî bêjin ku Ya Rabbî bi navê te yê Rehman, bi navê te yê Rehîm, Vê jî rind zanibin, pêşiya her xêrê besmele-î şerîf e, navê Xwedê ye. Ku we çi kar kir bikin, win dikevine hindir e, win qolî dêri, qolî qêpi dîrine, win dikê têkevine hindir malê. Ku we qolî qêpi girt vekir bên Bismillahirrahmanirrahim. Win dikê qapî erebê vekin bên Bismillahirrahmanirrahim. Win dikê qontaxê erebê lêxin bişixulîn bêjin Bismillahirrahmanirrahim. Yanî bi navî Xwedê dest bi karî xwe bikin, bira Xwedê jî di wî karî we de ji we re biwê heval, bira Xwedê karî we têkê rê înşellah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî bi navê te yî Rehman û Rehîm. Me'na besmelê vayê. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Ez bes hemdê ji te re dikim ya Rabbî, hemd ji Rebbê alemê re ye. Ya Rabbî tu Rabbul alemîn î. Tu bes ne Rebbê misilmana yî, tu bes ne Rebbê xirîstiyana yî, yahûdiya yî, tu bes ne Rebbê însana yî, tu bes ne Rebbê cinna yî. Ya Rabbî li ser erd û ezmana ku çiqasa tişt hene se, Ya Rabbî tu Rebbê her alemê yî, tu Rebbê her kesî Ya Rabbî. Yanî em kes nikan bêjin Xwedê Xwedê me ye, na haşa, Xwedê ne Xwedê me tenê ye. Xweda Ezze we Celle Xwedanê her kesî ye. Ama heger em rehmê Xwedê heq bikin se, riya qiyametê Xweda Ezze we Celle dikê li me xwedanlixiyê bikiye înşellah. Rabbul Alemîn, ez wî Rebbî re hemd dikim, ewa Rabbul Alemîn e. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, ez bes ji Rebbê alemê re hemd dikim. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, Errahmanîrrahîm. Errahmanîrrahîm, Ya Rabbî tu hem Rehman î, Ya Rabbî tu hem Rehîm î. Hem Rehman î hem Rehîm î. Rehman, Xweda Ezze we Celle li ser rûyê dinê bi navê xwe yê Rehman rehmê li her kesî dike. Win diwinine mesele li Îsraîlê Yehûdî xûnê misilmana dirjînine, li Çînê Çînli xûnê misilmana dirjînine, li welatê misilmana misilmanê zalim xûnê misilmanê mazlûm dirjînine, li her derê zulmek tê kirine. Em dibêjin ku Ya Rabbî tu çira belê va zalimana zû nadêkî? Ya Rabbî tu çira va zalimana zû qehr nakî? Em vê gotinê dikin. Xweda Ezze we Celle Xwedanê rehmê ye. Li ser rûyê dinyê heya wextekê sûrek dayê însanayê. Heya zemanekî dikê rehmê li însana bikê. Ku zemanê xwe hat sekinî, wexta wî însanî ku qediya se, Xweda Ezze we Celle qapiyê rehmê dikê li rûyê wî kilît bikê. Yanî Er-Rehmanî-Rehîm, Ya Rabbî tu Rehman î, li ser rûyê dinyê Xweda Ezze ve Celle rehmê li her kesî dike. Rehmê li misilmana jî dike, li xirîstiyana jî dike, li yahûdiya jî dike. Rebbê alemê rehmê li zalima jî dike, li mezlûma jî dike. Va jî sifatê Rebbê alemê ye. Li her kesî vê dinyê rehmê dike. Win dinêrin, win berê xwe dinêkê haşa summe ji Xwedê re zêfa dikê, ji Xwedê û pêxemberê Xwedê re xebera diwêjê, zimanî xwe dirêje dînê Îslamê dikê, ama tu lê dinêrî destekî xwe yî hingiv dayê, destekî xwe yî rûn dayê. Li ser rûyê dinyê heft kêfa dikê. Em jî dilî xwe teng dikin, em dibin ku ya Rabbî ji van re xwedanlixiyê meke, li van rehmê meke. Ama Xweda Ezze we Celle destpêkirinê Quranê de gotiye, Ez Rehman im, li ser rûyê dinyê ez rehmê li her kesî dikim, ama ez Rehîm im, riya qiyametê li erdê mehşerê ez rehmê bes ew ê rehmê heq dikinî dikim. Yanî riya qiyametê rehmê li her kesî nakê Rebbê alemê. Li zalima re rehm tune riya qiyametê, ji mazlûma re rehm heye riya qiyametê, zalim riya qiyametê dikê bela xwe bûnin, Zalim dike musteheqa arê cehennemê win. Er-Rehmanir-Rehîm. Ya Rabbî tu hem Rehman î hem Rehîm î. Malîkî yewmîddîn. Ya Rabbî xwediyê riya qiyametê tu yî tu yî. Xêncê te kes ne xwedanê roja qiyametê ye. Riya qiyametê ku Hezretî Adem û heya riya qiyametê Ademê dawiyê çiqasa benî Adem hatine ser rûyê dinyê ye. Ku qiyamet hat li ser serê dinyê de sekinî, meydana mehşerê hate avakirin, her însanek li pişt pêxemberê ku hate meydana mehşerê, li wê derê xêncey Xwedê dike kes şorê nekiye. Xwedanê wê roja giran Rebbê alemê ye. Malîkî yewmîddîn, ya Rabbî Xwediyê riya qiyametê, Xwediyê erdê eresatê tu yî ya Rabbî tu yî, tu rehmê li me bikî wê royê ya Rabbî. Malîkî yewmîddîn. Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în. Ya Rabbî em ji te re îbadetê dikin. Ya Rabbî em bes bejnê xwe li ber te ditewînin. Ya Rabbî em bes li hember te darine secdê. Ya Rabbî em îbadetê ji te re dikin. Xênceyî te ya Rabbî tu kesê tune ku em jê re îbadetê bikin. Ê layîqe îbadetê bes tu yî û ya Rabbî em tev bi te re îbadetê dikin. Binêrin di vê ayetê de Xuda Ezze ve Celle nabêje Îyyâke e'budû, bêje ey qûlê min ez ji te re îbadetê dikim. Na, bêjin em ji we em ji te re îbadetê dikin. Em, em, gotiye ku ne'budû yanî Xuda Ezze ve Celle li vê derê de dibêje ku cemaat bin, Werne arekê, ku we çi kar kir tev bikin, ku we nimê kir tev bikin, we xêrek kir tev bikin, yanî tev bi hev re riyê min de bimeşin. Tenê memeşin. Heger win tenê di riyê min de bimeşin, şeytane nigî we bişemitînê. Win tenê di riyê Xwedê de nikarin bimeşin. Hevalek bi we lazim e, kîtabek bi we lazim e, cemaetek bi we lazim e. Bê îmam, bê rehber, bê qaid, bê qutbe, Tu nikanî heya nefesa xwe yê dawiyê di riya Xwedê de bimeşî, semeda wê jî Xweda Ezze we Celle me nas dike, gotiye ku, Îyyâke ne'budû, tev bi min re îbadetê bikin, teve hev ji min re herne secdê. We îyyâke neste'în, Ya Rabbî em tev yardimê ji te dixwazin, Ya Rabbî em destê xwe li ber te vedikin, Ya Rabbî em ustiyê xwe li ber te xar dikin, heger ku em dikê yardimekê, hewarekê bixwazin, Em wê yardimê, wê alîkariyê, wê hewarê em ji zatê te dixwazin ya Rabbî û em tenê ji şexsî xwe re naxwazin, em tevi dixwazin. Binêrin mesele nimiyê bi cemaat werê kirin qîmetê xwe çiqasî ye zêde ye. Ku em semede baranê darine duayê ma em tenê bi serî xwe darin na, em tevi darin destê xwe li ber Xwedê vedikin, em tev yardimekê ji Xwedê dixwazin. Va jî emrê Xwedê ye. Gotiye ku tenê ji min mexwaze, tev ji min bixwazin, tev. Hûn dikê yardimekê bixwazin, tev yardimê ji min bixwazin. Ya Rabbî em yardimê ji te dixwazin. Ya Rabbî tu misilmana serbilind bikî. Ya Rabbî tu misilmana rakî ser niga. Ya Rabbî em hesret man. Dewra Muhammed aleyhî salatu ve selam tu me bigeynî wê dewrê ya Rabbî, dewra esri seadetê înşela têkî nava vê dewrê. Ya Rabbî tu me hişyar bikî, tu me kom bikî li dora Quran û sunnetê. Îyyake ne'budu we îyyake neste'în Em ji te re îbadetê dikin û em yardimê ji te dixwazin. Îhdîna siratal musteqîm. Vê carê em li ser nimê di sûreyê Fatîhe de em dua ji şexsî xwe re dikine. Îhdîna siratel musteqîm. Ya Rabbî tu me tev hîdayet bikî. Ya Rabbî tu me tev hûnî ser hîdayetê. Ya Rabbî tu me tev ji riya hîdayetê neqetînî. Ya Rabbî tu me di riya îmanê de meşandin bidî. Binêrin dîsa Xweda Ezze we Celle gotiye ku tev, tev. Yanî mewêje min tenê hîdayet bike. Bêje me tev hîdayet bike. Tenê va îşa nawê. Ez li gundê Gonîgê wim, tenê ji xwe re mala xwe wim. Minneta min ji kesî tune. Ez tenê nimiya xwe bikim. Ez tenê yardima xwe bixwazim. Ez tenê hîdayetê ji Xwedê bixwazim. Na! Win cemaetin misilman, win dikê tev hîdayetê ji Xwedê bixwazin. Ku çito tu ji şexsî xwe re dixwazî se hîdayetê, rindiyê, xweşiyê. Tu dikê wê rindî û xweşiyê ji cîranê xwe re bixwazî, ji birayê xwe yê misilman re bixwazî, yanî tenê va îşa navê hîdayetê em şe dixwazine ya Rabbî. Îhdîna siratel musteqîm. Ya Rabbî tu me tev wûnî ser riya siratel musteqîmê, riya rast, riya dogri, riya rind, riya cennetê ya Rabbî. Siratel lezîne en'emte aleyhîm. Gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn Ya Rabbî tu me wine ser riya pêxembera, ser riya saliha, ser riya rinda, Ya Rabbî tu me meyne ser riya xiristiyana, ser riya yahûdiya. Yahûdî, Xuda Ezze we Celle li wan hatiye xezebê ye. Ew kesê tu lê hatî xezebê, Ya Rabbî tu me meyne ser riya wan û ew kesê ketinî delaletê, ketinî riya xerab, riya xwe şaş kirinî û Ya Rabbî tu me meyne ser riya wan jî. Yanî siratel-lezîne en'amte aleyhîm, Ya Rabbî tu me wine ser riya wan kesa, ew kesê ku li ser rûyê dinyê te nî'met danêkî, te jê hez kirinî, Ya Rabbî me wine ser riya wan, Ya Rabbî en'amte aleyhîm gayrîl mexdûbî, me meyne ser riya wan kesê ku te xezeb lê kirinî, aleyhîm weleddallîn, û Ya Rabbî me meyne ser yê wan kesa, ew kesê ketinî nava delaletî, ew jî xirîstiyan in. Yanî me'na sûreyê Fatîhe vay, Xuda Ezze ve Celle sûreyê Fatîhe bi me fehmkirin bidê. Înşellah riya qiyametê sûreyê Fatîhe ji me re bike şe'de, ji me re bike şefaatçi, semeda xatirê sûreyê Fatîhe înşellah Qapiyê cennetê li rûyê me giya veke, yanî Fatîhe ji mîftehê tê, ji miftê tê, yanî Fatîhe kilît e kilît. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam dibêje ku kilîta Quranê jî sûreyê Fatîheyê, yanî bi Fatîheyê tu qapiyê Quranê vedikî. Ya Rabbî me hîro qapiyê Quranê li vê camiya mibarek vekir, riya qiyametê jî qapiyê cennetê tu li rûyê me giya vekirin bidî înşellah. Ve eqûlê qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.